Belê temaşevanên hêja em ê bi awayekî zindî biçin Qamişlo li gel çalakvanê siyasî Ehmedê Musê mamoste dema te baş bi. Mamoste li ser daxuyaniya kantonên PYD'ê tu çi dibêje tu wek çalakvanê siyasî? Rastî bûyera ku çêbû li Amûdê û berî wêna di pêşî de êvara xatir temaşevanê te xêr û xweşî bi pirsa delalî. Tiştê ku bû bûyera li Amûdê ku rahiştin ala Kurdistanê ku sê melyon û nîv şehîd di başûrê Tûg de di ber de ketine û bi sedê hezara li bakurê Kurdistanê û li Kurdistana Îranê û li vê de jî di ber vê ala rengînî a qewmî netewî ku şehîd ketine bi rehetî hin hevalan ne mundabit ê PYDê zarokin wan bê ew in radibin her gav û saet wê vê ala henê biqetînin ya bişewitînin ev tiştekî pir kirêt e tiştekî ku karibê ji nêzîka 30 melyon kurd pê têşînin û wek PYD Nikare heya anha muhaseba wan jî bike û xwe ji ber bi du alî. Mixabin ji dêla ku ku karibin wa xelkên xwe, xortên xwe yî çewt ê ê ê ku bi vî kiryarê xerab radibin muhasebe bikin, radibin daxuyanîkê derdixin pir erzan in. Yanî ew daxuyaniya hanê ku merov dixwîne merê karib çar xalê dijî hev jê derxist. Belê. Yek jê pêş ter dibe xwe dike û wek wek xelkên ê gil serê kaniyê ku al şewitandin yan al avêtin erdê yan xwe tin wek Heşd Şe'bî yan dozê li cenabê serok dikin dibê wê çaxê tu li ku bû. Balo ev î'tîrafeke ku xortê wan wilo kirinin. Gelo ji ji were xwediyê daxuyaniyê miletê kurd lazim e birê we be yan xelkên din ji wer lazim in gi birê we bin? Yanî min daxuyanî xwend bi rastî ew daxuyaniya hanê ji ter nabêje heta em em birayê hev in yanî nabêje em lêborînê dixwazin bi qendir ku hatine rêzdariya cenabê serok Mesûdê Berzanî gi wê bixin. Ev ne karek kirêt bû. Belê mamoste yanî tu bi xwe jî til Qamişlo niha dimîne piştî belavkirina vê daxuyaniyê cadeya kurdî çi li ser vê daxuyaniya PYD'ê got? Kervedan çi bû li cadeya kurdî? Baweriya min de yanî ev daxuyaniya hanê ne a yekemîn e jî bi derketî wilo bi bi heqd hatî nivîsandin. Xuya dike ê ku nivîsandî jî ne destên kurdî ne. Beloqê ku ne destê kurdî hatî nivîsandin. Ji ber destê kurda ku nivîsandiba hev qeysî bi çavreşî nedavê cenabê serok, hev qeysî bi çavreşî jî nedinivîsand, hev qeysî bi çavreşî ne li miletê kurd dinerî. Yanî ev daxuyaniya hanê ebeden mero jê fêm dike, dibêjin ji te re em karê xwe berdewam dikin. Em ê carek din jî vê alê bişewitînin, ne qedirê 40 nêzîka 30 melyon, 35 melyon kurd digirin ku bi dû vê ala rengîn de ne, di yekî wek Qadî Mihemed di bin vê ala rengîn de hatî îdamkirin, yekî wek Şêx Seîd di bin ala rengîn de hatî îdamkirin. Qedirê Kurda li ba li ba PYD'ê tune mixabin. Qedirê Kurda heba ev xelkê ku vê alê dişewitînin gerek yo zindana debana û dabana dadgeha. Heger tu bira biratiya xwe dixwazî li her çar perçê Kurdistanê, lê mixabin ev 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 îdara wehmî bi qendir gi dijmina ji mer pir dike, dosta ji mer kêm dike, roj roj dijmina me kom dike. Yanî em nizanin em em çi şîretê li wa dikin û her û tim û tim bi a xwe dikin. Daxuyanîk erzan e, gotinê wênan ne layiqî cenabê serok e û ne layiqî wayî jî wextê ku li xwe dinerin gi perçak ji Kurdistanê ne gerek bi kêmanî bi biratî ev daxuyanî nivîsandibana ne bi vê hiqd û xila hanê bi serê ecêba wê û wê ne daxuyaniya dawî bijî lê tiştê ku jê tê fêmkirin ne nih şewata wa ji ala rengînî û Kurdistanê re ne nih şewata wa ji ofîsên partiyên Meclisa Wetenî ne nih jî xelkên çalakvan û xelkên siyasetmedar dixwin zindanê xwe de. Çi siyasetmedarê dijî Beşar el Esed di zindanê PYD'ê de ne îro. Wextê ku tu tu muaridê Beşar el Esed dixwe heta xwe di ji xwe bi pê va va daxuyaniyê erzan bi gotinên erzan binivîsîne. Belê zor spas çalakvanê siyasî Ehmedê Mûsê ji Qamişlo tu li gel me bû zor spas li ser şiroveyên te.